Artêşên Avustralya, Amerîka, Endonezya û Filipîn li Bakurê Avustralyayê tedbixat dikir. Di dema tedbixatê de balafirek askerî ya Amerîkayê ket behrê. Li gorî rayedarên Avustralyayê di balafirê de 26 asker hebûn. Ji ber ketina balafirê 3 asker mirin, 23 asker jî birîndar bûn. Rayedarên Avustralyayê dibêjin ji askerên birîndar rewşa pêncan giran e. Di demên dawî Amerîka, Avustralya li herêmên tevger û hevkariya askerî li dijî Çîn zêde kirine.